Belavbûna vayrosa korona û dawîn amar li ser asta cîhanê ta roja înê êvarê 31 meha yekê 2020ê li 25 welatan belav bûye, 213 kes jiyana xwe ji dest dane. 9933 kes bi vayrosa korona ketine. Li Çînê bi tenê 9782 kes rastî korona hatine, 213 kes jiyana xwe ji dest dane. Li welatê din hejmara kesên nexweş wisa ye. Tayland 19 kes. Japon 17 kes. Singapura 19 kes. Hong Kong 12 kes. Koreya Başûr 11 kes. Taywan 10 kes. Avustralya 9 kes. Malezya 8 kes. Macau 7 kes. Amerîka 6 kes. Fransa 6 kes. Almanya 6 kes. Vietnam 5 kes. Îmarat 4 kes. Kanada 3 kes. İtalya 2 kes. Britanya 2 kes. Rusya 2 kes. Nepal 1 kes. Kambodya 1 kes. Sri Lanka 1 kes. Finlanda 1 kes. Hindistan 1 kes. Filipîn 1 kes. Yekem car korona Çînê derket. Rewş êdî li cîhanê bi giştî metirsîdar e. Rêxistina Tenduristî Navdewletî metirsiya xwe daxuyanî û rewşa awarte li ser asta navdewletî ragihand.